Riya mamosta zor hêja xanima parêzgeha Dihukê Zerî Newzad, berpirsa Encûmenê Afretan li parêzgeha Dihukê mêvana bernamê bi zelalî ye. Anehiya Xwedê bernamê zelalî dê vê carê ser wan pirsa rawestîtin, ser wan kêşa rawestîtin, ew ên tûşî afretê dibin, tûşî jinên bin, tûşî xwîşk û deykên me hemiyat bin di nava civakî de. Em dê bêjîn Jina Kurd, afreta Kurd, taybet li parêzgeha Dihokê çi kêşe hene? Xelkek bêjîtin mirtah in, hindekî yî dê bêjin heta vêrê xendiqîne di kêşa de. Kî dê kêşê twa çareser ketin? Vê dergehê kê biqutin? Jin bi xwe vê çawa bizanît filan tişt, filan kar eve ergeke vê dibiketin, yê dijî eve bo wê ye vêtin bo bête dabîn kirin. Jimareka diya pisyarên wekî van hat rêzin anehiya Xwedê ku hewe jî id Facebookê min da bi navê Bilbil Şêx Ebdullah komênt bo me firê kirîne anehiya Xwedê hindî wext min hebîtin dî gehîte Mamosta Zeriyê. Mamosta tu gele bi xêr hatî ser sera ser çava evro bo bernamê bi zelalî. Gelek spas baş. Zor zor spas. Jina Kurd yan afreta Kurd kêşe hene di esil da? Bêguman jina her welatekî, jina her komalgehekê kêşeyên heye. Tebîeta komalgehê ji komalgehê û siyasetê û civakî û ayînan jî tehekum li ser cûrê wan kêşan kiriye ev jinê heyîn li cîhanê hemiyê. Bêguman jina kurd jî beşeke ji wan jinan yên ku jimareyeka zor ya kêşe û arîşeaniyê teyîn. Durist. Jin yan afret em kîşkê bêjîn bila kes li me negirît muhîm hema bo hindê ye bizanin ka me behsê kê ye. Dema kêşek hebîtin fere êkser wê pêngavê pavêt bête dev cenabê hewe wekû encûmen biçîte cihekê dî wekû hikûmet ku rêkek bo danay yan hindek tişt hene vêtin mirov di xwe de di nava xêzana xwe de ewilen kesayetiya xwe de wê kêşê çareser biket Paşînê penayê bete dev hewe yan jî, nexêr, jin ya hişyar be, her gava pê te helin gift, êk ser were dergehê me biqute, em vêrê xizmeta te dêkeyn. Bêguman her dam û dezgehekê hikûmetê, hizbê, NGO hebîtin planekî ya hey an ku hedefekî ya hey bo hatiye damezrandin. Temam. Li demê ku jinê kêşe hebîtin, Kêşe cûrê kêşa wê diyar diketin. Yani tu dizanî ka ew pêtivî bi defme heye, pêtivî bi rêkxiraweka dî heye, pêtivî bi hikûmetê heye. Piştî rastanî berî nûke berî derçûna yasa berhingarbûna tundûtîjiyê dijî xêzanê, jin hatine wan sentra evêt ku bo jinan hatîne berhevkirin bo hindê xwe li wan jina bikene xudan. Lê piştî Vebûna rêveberiyên tundûtîjiyê ev erke ji wan rêkxirawa hatiye standin û ev erke nûke hikûmet pistoyê xwe vegirtiye bi xweşhalî ve ku ev e eslen şûlê hikûmetê û tiviyê hikûmet biketin. Lê erkê me bi xwe wekû rêkxiraw wekû rêkxiraweka cemawerî pitir qonaxa berî kêşê ye. Tu dê çawa jinê wisa pê gehînî bo hindê erk û mafê xwe bizanîtin. Tu dê çawa şey jinê gehîniye wê qenaetê ku ev e erkê wê ne, ev e mafê wê ne, ev e kêşê wê ne. Boçî ew jî hema di nava wî sîstemê hikûmetê de ew jî di wêrê de ne. Madem hikûmet diçêt karê dî biket, boçî eva cenabê te jî gotî ku hîn hatîne pê raspardin, boçî ew jî di nava dezgayê hikûmetê de nethate birêvebirin. Ev e ev e kareke hikûmet tenê neşêt biketin, hizbek tenê jî neşêt biket. Ev e şûlekê cemaî ye. Şûlekê cemaî ye çawa? Li demê ku em bêjîn arîşeyê teyn, demê ku em bêjîn kêşeyê teyn, vê di gelek dergeh hebin bo jinê, bo civakî bi giştî jî ku wan dergeha bi xwe tîtin, yê ku nêzîkî wê ne, yê ku xulk arîşe û kêşên wan dikene xudan, bo hindê bişêtin serederiyê li gel kêşa xwe biketin. An ku renge me rêkxirawa me komeka projeyan hebin, hikûmetê komeka dî ya projeyan hebin, hizbeka dî komeka projeya hebin, ev projeye hemî Ya giring di van projeya de xizmet e, xizmeta texeka civakî ye ku jin e. Ev ca ev jin e çi şilayenê rêkxirawê NGO ve bihête xizmeta wê bihête kirin çi şilayenê dî ve. Lê xala giring ew e ew proje ew ecendayê ku ev rêkxirawe cêbecê dikin çi ne, çawa dê xizmeta jinê kin, dê çawa xizmeta komalgehê bi giştî kin. Çunkî jin beşê here. giring ê komalgehê ye. Eger xizmeta jinê hate kirin dê xizmeta komalgehê hemiyê hête kirin. Temam. Ez vê digel cenabê te me heger xizmeta jinê hate kirin dê ya komalgehê hête kirin. Bes hindek ji civakî dibîtin bara pitir jî bîtin. Dibîşte te dema kêşa jinê çû destê rêkxirawekê de, rêveberiyeka hikûmetê de şinî wê gavê mezin bû. Şinî wê gavê wê jinê ser berkê dê bêjîn û bi zelalî xwe te xwe weritand. Tu çûye dam û dezgaya hikûmetê, têlefona min kir û ez zalamê te gote min were vêrê jinga te mişkîleka hey an êk hate mala min gotê ka were me yê zanî hew mişkîleka hey. Xwedê cihê wê jinê li def min nîne. Ev e gotina kê ye ya xelkî ye? Rast e. Ev e bundê vedigerî te ve ku hişyariya civakî hêşta li wî astî nîne. Em hizir dikin ku li demê ku ez ne bi tenê kêşa jinê de, li demê ku ez yanî takek jî bim daxwaza harîkariyê ji hevalê xwe bikim, ji damûdezgehekî bikim kêmasî ye bo min. Ev e ev e kêmasiyeke li def me giştî ya hey ku em hizir dikin li demê ku em daxwaza harîkariyê dikin li demê ku tu çiye rêveberiya tundûtîjiyê li demê ku tu çiye rêkxiraweka taybet bi afretan ve ev e wê çendê nagehînî tin tu çî mala xwe xirab dikeyî belku tu yê penayê dibeye wekî dibêjin kesê siyê an muesseka girêdayî çareserkirina kêşa te. Kesê sê xelk dê bêjîtin ma xezîrê te li wêrê nebû, ma birayê te li wê nebû, ma bavê te li wê nebû, ma mamê kurkî li wê ne yanî kesekê dî nebû tu şinî biçî me dike destê hikûmetê dan rêkxirawekê de. Eve cîhetê taybetmend in. Eve dî. Ê taybetmendî di vî wextî de mamosta çi ye? Xêr serbor e? Yanî ma wî babî serbor nînin? Wê dayikê serbor nînin? Ne ne serbor nîne. Hindek cara zanist jî dixotin. Hindek cara Pêtivî bi hindê ye li van rêkxirawa li van dam û dezgeha kesan in pispor derûnî yên civakî yên komelayetî hebin. Jinê zelamî jî xêzanê bi giştî zarok jî hindek xala bo ruhun ken dê çawa serederiyê li gel kêşê dixwe key. Dê çawa şê kêşeya xwe çareser key, dê çawa şê xêzanê parêzî. Çunkî xalet here giring nûke li def me li êketiya afretan ew e ku tu dê çawa xêzana xwe parêzî. Ku em em dê çawa berhingarbûna hinde rêja telaqê bîn, em dê çawa berhingarbûna hinde rêja kêşêt civakî bîn, em dê çawa berhingarbûna hinde kêşan bîn ku piştî hingê tetewir dibin û dibine egerê yanî bi daxewa dibine egerê kuştina jinê. Eger jin jî zelam jî. Bi şêwazekê ilmî, yê civakî, yê serxwe, yê yê serdemane ku li gel vî serdemî bi guncî tim bizanin çareseriyê an serederiyê li gel kêşa xwe bikin. Ez bawer im ne digehne li def me û ne digehne tundijiyê û ne jî digehne dadgehê. Temam. Xeletî li kîrê ye vêrê hîn wekû rêkxiraw, yê dî wekû hikûmet, yê dî wekû niz yanî gelek nav hene li serê kom bûne. Bes cenabê te bila bo min ronkirinê bidite ser. Heta vê gavê hewa rojekê şiyaye bi dezgayekê ragihandinê de bernameyekê nêye rojane, yê heftiyane, hewa hebîtin. Keseka wekî cenabê te, şarezayekê dî yê derûnî, mamostayekê dî yê zankoyê, mamostayekê dî yê ayînî, bê deh amojgariyên hosa dê çawa mala xwe welêkey xirab nebît. Bo jinê vî xelkî xirê bêjît, keç û jinê vî xelkî xirê bêjît. Dêgehî te dev hewe ev kêşa ku civak lê çaverê diket. Çimku civak biştî wexta de defa min pêdivî pê jinê ne. Yanî ne baştir bû em em hindek rêka bidanîn çareseriyê bikeyn berî bibîte nexweşî û bigehî te dev hewe. Min jî amaje bi hindê da bo hindê ku em li çareseriyê bigerîn berî ku em bêjîn em dê çawa arîşê hel kîn. Bes kes li çareseriyê negeriya mamoste Hecî. Carê ez bi xwe Ez bi xwe Ez gileyê te nakim çimku ev e çend roj e cenabê te. Belê. Pîroz bît bibûre vî min destpêkê pîrozbahî te kir. Spas sax bî. Ev rêkxirawe û çendîn rêkxirawit ev di ku li Herêma Kurdistanê hene zêdebarî ku çendîn yasayên gelek giring derbarê xêzanê û jinê hene zêdebarî ku ecindayên gelek hizbên me xizmeta jinê dikin wekû Wekû ecinda, wekû nivêsîn, wekû ew dî. Lê me meydanî şûlekê lawazê kirî bi rastî jî. Temam. Me meydanî şûlekê lawazê kirî ez ne dibêjim ez ya nîmet vê rêkxirawê de Dê reklamekê min bi xwe guneha xwe nîne nexêr ez berî nûke mîdyakareka jin bûm ez jineka vê komelgehê bûm Temam. min jî kêmasî erkê xwe yê dî jî dayê kirî ku. Em meydaniyen neçûyne di nav malê di xelkî de. Em nav em meydaniyen çawa neçûyne di nav malê di xelkî de? Ne em biçîne di nav malê di xelkî de belku ev proje ev it ku ez behs dikem me berî nûke nebûyne an ku li wî astê pêtivî nebûyne ku textiya wan kêşewan bikin wan wan mişkîla bikin ev it ku civakê me de heyn. Ew jî ne guneha me ya sed sedê jî ez bi te tiştekî yanî rastî bêjim. Li herêmekê ku gelek kêşeyên aborî, civakî, ayînî, siyasî bi taybet jî hebin, şer hebin, bêguman wez'ekê baştir ji vî nabîtin. An ku hewlet heyn, hewlet hatîne dan lê me tumuhê pitiriyê hey. Me tumuhê hey ku êdî çi jin nehêne kuştin bi rastî jî. Êdî çi jin Ne tundûtîjiyê derheqê xêzana xwe bikin. Bes tumuh cuda ye ji tiştekê ku vê hebît yanî heq. Tumuh, tumuh çi ye? Heku te Em jî hez kirin kes nehête kuştin ne ji em tenê hema hemî mirov bi sax û selamet û heqê we diyar. Hez tiştek e li demê ku heke rîdan rîda tu pê dil tu pê nexweş bî û piştî hingê dumahîk bihêt ew heste saetekê du saeta du roja û piştî hingê tu diltengiya te xilas bîtin ew wê gavê ez bijime te em hemî me hemiya pê xweş nîne ku kuştin bibîtin lê li demê ku te hezeka cidî hebîtin tu dê şûl bûkey tu dê kar li ser wan hezakey ku tu bişêy cêbecê bikey tu rolê xwe tu wî komalgehê de bibînî. Wekû bernameyê bi zelalî. Ez pêşkêş dikim, ez şên bêjime cenabê te, her 15 roja carekê vêrê mînbera hewe ye, heger hewe şiyan hebin û hewe hez hebît, hîn li vêrê bernameyekê pêşkêş kene vî şêweyî, jinek, kiçek, du, bên, behsê rêk û pêkiya xêzanê bikin, kêşê di xêzanê bikin, eve me li destpêkê gote cenabê te. Bêguman me şiyan jî yê teyn û me hez jî yê teyn. Em di xizmet dayne, dergehê me wek Badînan Sat yê bo we vekiriye. Mamosta Zerî. Parêzer zorbey jin e. Zalam e, bibûre. Dadwer zalam e. Rêveber zalam e. Şofêrê teksiyê zalam e. Ber markêtê zalam e. Waya îhtîkar kirî. Firne zalam e. Yanî emre destê zalamî de ye. Û heve kêşeyê teyîn payîn dê çine dev kê vî haletî. Yanî dê kî kêşa te hel ket heger tu hemî erda zalam bin. Rast. Zalamî jin sot in. Rast e yan ne? Rast. Talaq da. Quta. Bê rêz kir. Çi kê tiştek beramber zalam jinê kir? Axir zalam e. Bêguman. Û hînê çine ve defî zalam. Yani Xwedê muadeleyeke bi çeka bi zehmet Ya bi e. Em zehmet tê e. bike em rastî. Em naçîne ve defî zalamî. Point Em çine def kî? wekû wekû rêkxiraw ez bijime te em rêkxiraweke jin lê şûl dikeyn. An ku Bes kêşe çîte tê kî def me. Destpêk û dîmahîka hîn dê dergehê kê qutin ku piştevaniya vê rêkxirawê biket. Ku piştevaniya vê kêşê biket îna defte ma xwe tu li wêrê wî zalamî naçî te emrê girtina wî zalamî nîne. Axir tu viya Te ew emrê zalame. dadgehkirina wî zalamî Rast nîne. e, Tu rast e. tenê cihekî ew Lê dihê dilê xwe bû te mirtah ket. Rast e. Bes eger ew zalame gehişte wê baweriyê ku ev e hevpişka wî ye di jiyanê de, li demê ku ez jineka azad bim, li demê ku ez jineka bi mafê di xwe şad bim, li demê ku ez erkê di xwe bizanim, Ez dê jineka baştir bim bo wî hevjînî ji demê ku ez siya tepeser bim û min kêşê derûnî û min eqd nefsî hebin û min kêşeyên civakî hebin. Zor can e. Ev ca, ev ev karê em nûke encam deyn û yên ku paşerojê em dê encam deyn û yê ku di bernamê me de ye ew e ku em yêdî bi hev re şûl bikeyn. Zor can. Yêdî em ne bi tenê digel jinê baxivîn, em bi tenê bêjîne jinê ev e mafê te ye û tu here mal vêca tu tu ew bi xwe pêk ve îtîfaqekê bikin. Gelek cara rexne li hindê tête kirin, çalakiyên rêkxirawên jinan pitir zelama amade dibin. Ez Kêşa me berteme me gel wêneyê zelamî ye. tey mamosta yanî hewe roja cîhaniya jinê ya kirî du jinê dihazir in êka wekî cenabê te û êka dî ye cir'eta bû hey. Rast e. Rêza destpêkê û du rêzê dîv de jî hemî Ma çi zelam in. mişkîl e? Ma çi Çawa mişkîl e? mişkîl e li kî ye? Ez bij Baş e debijim he çi boçî em mişkîl e? nabêjinê roja zelama e pa Ne heke ne hemî jin roja wêrê amade jina ye bin. bila zelam bihên çimkî kêşa Ê me li bila gel deh jin zelama jî li ye. wêrê bin bila Bila deh jin deh jî li jin wêrê bihên. bin. Axir Boçî ew zelame êkê ji we ew nebû destê jina xwe bigrît hevjîna bîn xwe te bigirîn. wêrê. Em gelek şû li ser vê xalê dikeyn. Ê baş e û ew şûre înşallah. sernekeft yanî rêveberê Dihûkê bi Xwedê nizam ez şêm nîşa te bidem bes belku teşhîr bî bi navê wa heker baweriya te ji Xwedê bêt min sîn jî xwar min ê di vêrê de xezin kirî ha ew wêne roja cîhaniya jina ye cenabê te li wêrê ye ez bêjim du wên dî berêz in wêrê rûniştî ne yê dî 20 zelam in boçî ewa jî destê jinê dixwe nedigirtin. Te bo çî negotê hîn ji bo çî jinê dixwe nayînin filan kes jina xwe bîne keça Roja xwe bîne cîhanî xwişka ya xwe bîne. jinê nîne eva tu behs dikeyî roja tesîsa rêkxirawa me ye ez bêjim. Roja cîhanî jina wesa ye tesîsa rêkxirawa te Nexêr wesa ye yanî roja ne yeka bi tenê ye roja mamosta. cîhanî ya jinan cudahiya xwe ya heyî rêjeyeka zor ya jinên parêzgeha Duhokê pişikdariyê tê de dikin berî nûke û û înşallah bo qonaxa bihê dê pitir hebin. Lê ev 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 kêşa me hey, ev xelela me hey, me li gel kê heye? Me li gel zelamî ya hey. Tu yê tu bi xwe yê dibêjî tiviya zelam biçîtin hemî sulta dimahî kêrê ya li dev zelamî. Îden ez tiviya zelamî qane kem ku ez hevbeş kim gel te. Ku ez hevbeş im digel te divêtin ez û tu pêk ve rolê xwe di vê komalgehê de bibînî. Zor can e. Ez vî wêneyê nîşa kesê nadim, cenabê te bi tenê sehkê ku ev e kîş roj bû. Ev e ez navdanîn im, ev e roja berhingarbûna tundûtîjiyê ye li Hevlêrê. Belê e. Dijî jinan. Kî tundûtîjiyê dijî jinan dike? Belê, du jin hazir in û wekî dî kesekê dî hazir nîne. Ma jinê kêşe nîne ku bêtin li vêrê nav dîwanekê de bêjtin kêşa min ev e? Ya hey, bes bila em mani'ê hindê nebîn bêjîn me roja cîhanî ya jinê ye kewate bes tiviya jinê li wêrê bin. Ne bes tiviya jin, bes bila bila udwê pitir jin. Roja cîhanî ya jinê fi'len ez gel te me tiviya pitir jin bin. Tiviya çalakî pitir bo jina bihite kirin. Lê roja berhingarbûna tundûtîjiyê rastî bila zelam pitir bin. Temam. Ev e ez diçim hindek komênt û ewa xwînim ew ên biradera bi me firê kirî. Dilşad e, kak Dilşad e dibêjtin ez bêjim piştî mafê afretê derkeftî mafê durist ji dest da. Ew ê Xwedê Teala bû danayî ku baştirîn maf bû digel selava. Biştin ew mafê ku Xwedê bo jinê danay, jinê ew nebiya, bi xwe çû pena bire mafekê ku mirova bû danay, lewma mafê jinê hate xwarin. Nexir, li komalgehekî an li welatekî wekû Kurdistanê an Iraqê, bêguman yasa hemî yasayê nêzîkî şer'î ne an şer'î ne, medeniyeta wê jî her tenaqub gel şer'î nehatiye kirin. Lewma jî mafê jinê çawa di ayînan de heye, mafê jinê wisa bi şêwazekê tir yê medenî lê digel yanî guncan digel ayînan yê hatiye peyrewkirin. Kewate mafê jinê ne ew e mafê xwe ji dest da belku belku êdî zelam pitir şerî diketin ku ew wî mafî bi dest veneynîtin. Û ev e tiştekî tebîî ye. Ku dest veneynîtin. Û ev e tiştekî tebîî ye li qonaxa destpêkê. Temam. Çunkî li demê ku ev kupeyê min bît, yê min û te bît nîvî bes ev e çend sal e yêf min. Temam. Ev e çendîn sal e ev kupeyê yêf min an ev erdê yêf min yan ev xaniyê yêf min û her çend e yê min û te ye. Ê temam. Li demê roja ewil tu dihê dibêjî ya min ev xaniye yê min û te bi nîvî ye. Bi guman ez teqebulê nakim, ez dî şerî bokem. Bes çi, tu tu çi car nahî bêjiye min ev xaniyeyê min e? Nexêr, tu lazim rojekê bihî bêjiye min ez û tu hevpişkîn di vê muesseseyê de, ez û tu hevpişkîn di vê jiyanê de. Cenabê te wisa diyar ket ku zalama hemî tişt ser milê xwe û ser navê xwe tapo kiriye, jinik hêle elwêre henê Li demê ku jin pêş tê ev e mafê min e. Bêguman destpêkê qebîl naket. Bes erê ez heta hetayê daxwaza mafê xwe nekem? Nexêr. Lazim roj bo rojê ew zalame gehte wê baweriyê ku ev e mafê wê ye. Wextê jin hatiye sotin bi kur ve, wextê jin hatiye kuştin û havêtiye ser cadê, wextê jin hatiye bibûrin li min, hatiye kirêtkirin û kesê xwe lê ne an xwe lê kire xwedan, cada kurdî çi bû kir? Yanî Mezintirîn karesat ya mirovayetî çêbû ewa berî çend roja bû di meha 12 de bû, ew zaroke hatine ji nav birin, ew jina genc hate ji nav birin, ku sebeb çi yê girêdayî bû mixabirê ve ka her êk tiştek bînin. Ka dengê jinê, ka çalakiya jinê, li kî vebûn yanî xelkek dê bişte te heke tu vê rojê jî dengê nerazîbûnê diyar nekî pa tu dê kengî deng diyar key? Rast e. Bi rastî jî karesateke geleka mezin bû. Lê ne ne ya giring bi rastî bo min bi xwe ne ya giring e ez rabim her çend e ew jî beşekî giring e. Boçî ne ya giring e? Tu nabêjî wê gavê ez dê dersekê deme wa mirovayê ku ev e niyeta wa hemiya ev e bîtin ku vê bi serê jinê Me berî nûke ew çend e ya girî jî. Me berî nûke di qeziyê berî nûke de hemiya me çalakiyê di gelek mezin li Dihokê kirîn bi rastî. Lê bi hukmê hindê ku nûke berpirsiyariyeka dî destê me de ye, divêt em yêdî li çareseriyê bigerîn ku me çi dunya û sêwan û gelek bi navê wa yêdî nebin. Ne bi tenê em dengê wa bilind keyn, bêguman em dê dakokiyê wek Yeketiya Afretan kongreyek û gelek çalakî û haştagek bo Sîwanê ew dikiriye û dîvçûna keysê wê diket, lê ev ev tenê bes nîne. Divêt yêdî em nehêlîn çi haletê dî wisa rî bidin. Ez dê bo te va biradera vê re çim ewên ku bo me komênt kirîn ser postê me belav kirî bo cenabê te yê evroyê bernamey. Min vêtin pisyarên wa ez bigihînme cenabê te bersivê bi kurtî werbigirim. Hêlan çiya dibêjîtin? Erê Zerî Newzad Xan li ser çi pîver bûye Sekretera Encûmenê Afretan? Heya niha evî encûmenî şiya çi biketin? Erê projeyek di destan de heye, dîsan boçî afretê pitir ji bo berjewendiyên hizbî bi kar diînin ji yên wê bi xwe? Dîtina min bo berjewendiyê hizbî nayête bikarînan bilekis pitir bo xizmeta wê jinê. Ez ser wî esasî hatime bijartin ku ez jineka Vê parêzgeha Duhokê me ya temoh em min divêtin ez xizmeta jinan bikem. Min ew ruhiyetiya hey û ew şiyaniyê heyn ku ez vî karî encam bidem û ev e destpêke jî înşallah li paşerojê dê gehne wê bawerê. Tamam. Ez bijim gelek pirsiyar êk pirsiyar da bûn. Ez dê pirsiyareka dî pêş wê ve gehîn me cenabê te ku wê gotî bo çî têne bikarînan. Bo çî dê çiye rêveberiyekê yan dê çiye cihekê hizbî kiçeka can. Kiçeka can ya danaye perestgehê yan du. Boçî hêka dî netîna normal. Boçî kurek ne dana wêrê, boçî zalamek ne dana re wêrê Wekî çi dam û dezgehên hizbî? Zorbey dam û dezgahên hizbî yê hikûmî, boçî dê bes keçê danî te wî cihî ew cihê ku ewil ê kes tête jor, cihê pêşwaziyê. Ez xwe ya li gelek dam û dezgehê hizbî de hatîm û çûyîm û taybet jî li hizba xwe ku Hizba Partî Demokratî Kurdistan e, ez bawer im ez şêm Yani te vêrê xelkek bêjî te min ya heydê çinku partî desthilata ne gileyeke ez li partî dikem ev e waqeke em ê dibêjin panê dê bêjine te li dam û dezgahên partî ev tişte hebûye. Hizbî me çi ez axir ev bica ez dibiteke me du qonax li hizbî me liqa hey me lijneyên heyn me qirawên heyn ez teheddayê dikem heke 20 tişt sadê jî li van her sê ciha Jinên ciwan li sekretariyetê bin. Êk tişt. Boçî ev tişte çêd bît? Boçî ev tişte çêd bît? Boçî kiçeka normal nabît? Boçî zalamek nabît? Ez dibêjime te boçî. Ev bi kar înan nîne? Ne, ez boçî bi kar înan nîne. Ez wekû keseka akademîk mecalê mîdyayê de ez di cewab bidim, ne wekû çalakvaneka jinan. Hindek kariyê teyn pêtivî hindê ne ku jineka ciwan li wî cihî bît û kurekê ciwan jî li wê rê bît. Sekretariyet jî êk ji wan kara ye yên ku pêtivî ye wekû bêjeriyê, wekû sekretariyetê, wekû pêşwaziyê, wekû gelek ev e tiştekî zanistî ye û yê cîhanî ye jî. Bes heke wekû bêjeriyê bî dê gelek keça bînî bît ser û sîmayê wê ca nebît lê dengê wê û axiftina wê û terkîza wê darêtina xeberî de tu ciwaniyê li bîr dikey. Ciwanî nexêr. Ciwanî çi qiyas nînin. Renge meyarê min de ciwanî opra jineka geleka ciwan e. Renge di meyarê hindek kesê dî de ne ciwan e. Ciwanî bi mebesta min ew nîne îxra bîtin. Nexêr. Kesayetiyek bît, karîzmayek bîtin, bi guncî gel pêşwazîkirina xelkî, gel teqebilkirina xelkî. Ev e tiştekî derûnî yê tebîî ye ku xelk şêwazekê rêkûpêk yê yê karîzma zîtir wergirî, zîtir berheve dilê wî beramber ve bîtin. Ev cove. Lewma min nevêt. Normal e Belê belê tamam. Babê Ebasî dibêjîtin erê jinan hemî hemiya afretan hemiya çi kiriye beramber wa dadgeha nimûne nimûne dadgeha şêxan tînîtin. Ewa ku zalamekê vê du jina bînt yan sê jina bînt yan bikete çar jî gazî jinên dî nakin her êk ser dê bû xitmekî lê det û her rewişê jinekî bînt û dê lê mar ket. Hewe çi kiriye mamosta? Ev xala tenê ez dibêjime te ku ji wan xalaya yên ku afretan û jinan û yasayê rolekî gelekî berçav tê de dîtiye. Her zalamek ez dibêjime te. Hemî tiştek li hemî cihekî yê tên. Dadgeha Duhokê li dadgehê Herêma Kurdistanê. Dadgeha Duhokê yên Herêma Kurdistanê vî tiştî cêbecê naket heke jin nehête wêrê jina ewilî. Bizabit li demê ku dadgeheka dî cêbecê jî diketin ew kes e li demê ku hewlatiyê Herêma Kurdistanê bît û hevjîna wî hewlatiya Herêma Kurdistanê bît û daxwaza heqê xwe diketin. Li wê gavê serederî gelê te kirin ku xiroqeka qanûnî Yanî vê gavê cenabê dibêje dadgeha şêxan jinê mar naket heta ya ewilî nehête wêrê. Nexêr ne ne ne. Dadgeha şêxan li demê ku jinê mare diket li şêxan eger jinê li vêrê daxwaz ji dadgeha Duhokê yan dadgeheka herême Herêma Kurdistanê daxwaza mafê xwe kir dê mafê wê te bi dest veynan. Temam. Bes ew. Dadgehe dê market bila ev jine heke. Ew dadgehe dê market bêgumanî yanî ma kes neşit kontrola cîhanê hemiyê bike. Ne cîhane şêxan ew hîn neşiyane heta wê yê Axir şêxan îdareyeka cida ye ser Iraqê ve ye. Da temam e. Bêştin boçî eve êk ji biraderên dî ye. Bîştin wextê kêşe di navbeyna jin û zalamekê de hebîtin hemî hîn dê lê xwe lê kene xwe dan û dê serê di rêka lê hêne girtin. Bes hîn boçî naçin wa jina bipirsin ew jinên ku ev rûke xas xazokiyê li trafîka dikin eve diljar ewe dibêjîtin. Bêguman em li wan jî kêşa digerin kêşe gelekê teyîn herin ser kene trafîka jinêd kurd deyk û xwîşkêd me evêd pîr yên ketîne ber cada hîn boçî naçin îlacekê li wan bikin. Ekîd ne tenê deyk û xwîşkêd me zaroyêd me jî diketîne ber trafîka û rêja zaroya gelek pitir e jî Em dê wê bo xelekeka dî hêlîn dê gurzê mezin bû hindekê dî bî tamam wisa ew ser çanavê te ezêb nîne. Bêguman em em di xwe li wan keyne xwe dan lê ez Bijime te em şîn kontrola hemiyê bikîn, em pêtivî parîkariyê ya gelek dam û dezgehay ne, yêdî em pêtivî pindî ne, xelkî hişyar keyn ku yêdî tu hawlatiyekî Herêma Kurdistanî te jî heqê heye, tiviya heqe li ser te jî tu jî harîkar bî digel van rêxawa. Tiviya em karekê cemaî bikeyn. Me li bere li nêzîk înşallah grûpit yê jinit xwebexş bo xizmeta komelgehê bi giştî bo komelgehê bi giştî. Tiştî bo xizmet viya hîn xwe bikin. Ez di carê bersiva vî biraderî perwer. Vî biraderî dem. Li demê ew stran du sê stranek bûn. Min min ve weku weku jinek hatîne çêkirin. Bi rastî li destpêkê heko digotiye min bo min xaleka ew dî bû. Yanî ez lê digeriyam ka çi gotiye. Çunkî hindek cara tu zanî li demê ku tu Rî bi rî civakî hemiyê dibî, di wî civakî de hemî çînit heyn, hemî texit heyn. Her êk bi şêwazekî derbirînêş her hestekê xwe ketin. Ew heste viyan bît yan dijminayetî bîtin, yan dijayetî bîtin. Ev ca, ew stranit, ev id ku bi min ve hatîne gotin, ji ber hindê min çi helwîstên hosane çukî bi rastî jî peyvit wê peyvin rêz bûn, derbirîn bû, ji piştevaniyê bû min, ne ku şikandina kesayetiya min bû. Ev cih ji ber hindê min çi helwîstên wisa nebûn, ev strane xêzana min, hevjînê min, babê min, mamê min pê neêşaye. Çunkî bi rêz ve derîna piştevaniya xwe kirîbû min. Gehişt. Biraderekî diye navê wî Hacî ye dibêjîtin heker hîn li mafê afretê bixwazin rojekê xwe dibê herine be dergehê mizgefta. Dizanin ka mafê afretê çi ye. Walla rastî ez jî vê dibêjim. Rast e. Yanî hêjta nivêj xilas nebûy. Jina dikete hewar bi xatira Xwedê werin min hêtîmê desta da. Dê ya endamekê leşê xwe ji dest dayî. Dê bînî ya em bêjin ka çilê hatiye ya bo vî xelkî xirê diyar kirî ku sehkene min ya çil min hatî da dilê xelkî bi mîn te pê ve pareyekê bide tê. Rast e. Ev ev xala jî ew xala ku jinê Pêk ve girêdayîne her du. jî her du dîvçûneke cidî pê divê tu yanî bi xweşhalî ve bêguman em divê gelek berçav wergirîn. Çunkî gelek cara tu dê sehkê min bi xwe wekû mîdyakarek berî nûke. Dîvçûna gelek zarokaya kirî ka ev kî ve ye an ku ji çi xêzan hatiye, çi fe'len wez'ê wî yê wisa ye. Em em gelek cara digihiştin ya wê bawerê ku dê ku baba îstixlala wî zarokiya kirî û wez'ê wan ne neyê wisa ye ku ev zaroke vî karî biket. Lê bi tenê yanî wekû Vê gavê ew deyke jî tawanbar nîne? Bêguman tawanbar e. Ez bo çi dibijime te her du hevpişk in di hemî tişta de. Tawana jî de hevpişk in. Li demê ku ew heqê wê jî dixwit, heqê zaroyê xwe dixwit, bo çi ez dibijime te tiviya jineka wisa bîtin ku bi şêt maf û maf û erkê dixwe bizanîtin, bo hindê jineka baş bît, deykeka baş bît, takeka komelgehê ya baş bît. Kak Enwer dibêjtin li Holanda zarok derece êk e. Afret, jin, derece du e, giyanewer derece sê ye, zalam derece çar e. Li Kurdistanê jin, afret derece çend e? Li Kurdistanê jin derece du e. Wî derece çar hatiye êkê? Derece çar yê hatiye êkê. Ser çi pîver dirist e derece çar bête êkê an ev e hema tişteke wî welatî yan cîhanê bi xwe dane? Ev ez ne li gel hindê me ku em wekû Ewropa jî bîn. Bi serahet ez hez dikem jin û zalam derece êk bin û zarok jî mirov derece êk bîtin. Li Herêma Kurdistanê û em nimûne bîn bo cîhanê hemiyê. Mirov derece êk bîtin, piştî hingê xudan rih derece du bîtin. Serahet ne bi tenê giyanewer belkû jîngeh jî, belkû darûbar jî, belkû riwek jî em giringiyê pê bideyn, em wî hestî beramber bikin ku ev riweke, ev giyanewere yê xizmeta jîngeha min diketin, yê xizmeta min diketin, yê xizmeta Xêzana min diketin em hemî hevpişt bîn me proje hebin bo hindê ku em jîngeheka paqij. Ya tijî giyanewer me hebîtin û me Tijî dar û bar me hebît. Me takekê saxlem jî hebîtin. Zor baş e. Xanima Zerî birader dibêjin demê te hind bû. Min hez kir min hêşta dem heba lê îşala yên mayî pitir binin yên çûyî. Heke cenabê te pêveka dî mayî hebî. Gelek spas bo bernameyê we û gelek spas bo te jî. Zor zor spas bo te xanima Zerî ku tu mêvan bûyî digel me. Zor spas. Bîner û guhdarên berêz yên Badînan Sat yên bernameyê bi zelalî. Bernameyê bi zelalî ev e got. Hîvî dike me bi dilê hewe bîtin. Bo xelekên dihatî me ji vana zelaltir û zelaltir digel hewe bîn. Bilbil Şêx Evdila digel we bû. Zor zor spas.